Hevalî û hogiriya Zînê digel xeman, ji rûyê dirûtî û nepêbawerîtiya hevalên deman. Zîn ma bi tenê digel xeman cot. Xem lê civiyan ji bo xeman got. Ey hevalên hilma kesên bê çare û reben û bêpar. Hûn digihêjin hewara kesên ku pir dikişînin azar. Hûn in hevderdên dilên derdlêketiyan. Hûn in hevperdeyên razên belengaz û xêrnediyan. Hûn in hevrazên dilên dilbirînan. Hûn in hevnivîsên dil û xatirên xemgînan. Ji bo kesê bê xwarin hûn in hevqedehên ser sifreyê. Ji bo kesên xwedî derd û keder hûn in hevalên vexwarina me yê. Evîndar bi we digihêjin xweşikiyê û rindiyê. Rêwî jî bi we digihêjin gihankên serbilindiyê.